Ever baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin ekranên Çarpel Medyayê. Temaşevanên hêja îro em ê dest bi bernameyeke nû bikin ku bername li ser qedera Kurda, hebûn an nebûna yan jî tunebûna Kurdan e. Bername ê li ser holê rakirina netebeya Kurd be, tunekirina zimanê Kurdî, çand û dîroka Kurdan. û her wiha qedexekirina navên Kurdî, Kurdistanê ji alî dewleta Türk ve çawa hatiye kirin û hîn jî tê kirin. Bername wê li ser van mijara bin. û bi taybetî jî pêvajoyek ku li Tirkiyeyê ji dema Cumhuriyetê destpêkirî heta îro dom dike, em ê van mijara bînin ekranê. Yani em ê behsa çîroka Kurdan ya sedsala bîstan û her wiha a bîst û yekan bikin. Tabii ji bo vê jî bi sporê me birêz Osman Aydın bimere. Kek Osman Aydın bi xêr hatî. Nafere dayê êvar baş serkeftin daxwaz dikim. Hêvî dikim saeta te baş be, demeke dirêj me te di ekranên Çarpel Medyayê de nedidît. Çawayî başî? Başım min sabın. Vallahi Çarpel Medyayê da ve ban nekirek nahatim boyu xuyane dikir. Yani saeta te baş be, xuya ji vê pêve em ê dest bi rêze bernameyên gelek cuda jî piştî van bernameya bikin. Yani wa ez dibînim ki saeta te gelek baş e. Zor spas saat baş herî. Yani ez zanim ku tu her tim qîmetê didî Çarpel Medyayê û me jî. Tu çawa divê pandemiyê de tu li Almanyayê bû ne wisa te aşî vaksîn te wana kiriye? Vallahi du salê ji Almanyayê derneketim derheqî pandemiyê. Neçûm welatî mixabin. Yani Nû li Almanyayê bicî. li Almanyayê demekî zahmet vekişan. Yani xuya ji vê pêve tê derê bigerî, em ê li benda bin ku tu werî cem me jî bi rastî. Kek Osman, ev bernameya çarayek ku tu di Çarpel Medyayê de çê dikî bi rastî, performansekî baş û gelek ew berê te bi Mehmet Gul re dündem bugüne neler yaşadık çêkir. Piştre bi hevkara me Evîndar Tekin re navdarên Kurd û piştre jî bi Seyda Alşan re Kurdistan tarihinde önemli yargılamalar bu baharım ne wisa? Belê. Kirinin giringên di dîroka Kurdan de. Dewan çê dikir. Ana jî em vê bernameya asîmîlasyonê mirina bêdeng çê dikin. Çima mirina bêdeng kek Osman? Berî em derbasî mijarê xwe bibin, ev mirina bêdeng te ji ku peyda kir? Ji ku ew bû? Mirina bêdeng terminolojî ayrı mı ne? Yani va terminolojiya divî warî da min qet nedît ne bihîstî hatiye şoğlandı. Cara yekemin min divê pirtûka xwe da kar anî. Asimilasyon bu xwe mirinike. Yani mirina gelekiye, Holê rabûnê yani. mirina insanane lê ew mirin ne fizyolojik e. Mirina fizyolojik bi nexaşiyan tê dawî jî bi Azraîl tê. Hirdane Azraîl hey ne ne? Azraîl tune. Tune, Azraîl tune. Nexaşî tune, dûîra cennet û cehennem jî tune. Van mirina mirin bêdeng e. Meriv car cara di ciyê xwe de rûniştiye filmekî sêr dike, ev filma rihete digire. Car cara di tiyatroyê da, car cara di stadyomekî da, car cara di dibistanekî da, car hey di kongrekî da ev rihê me tê girtin em dimirin
gav dimirin, dilop dimirin haya mecme nabe. Evet. Çık bedenge, ev mirinik bedenge. Em duradı binin ki em mirine. Ev mirina yekcar da jinabe. Mirin bir salan devam dike. Yani teni 10 sal, 20 sal jinine. Evet. Disê tradisyon. Pêvajoyekî dûr û dirêj e. Tabii pêvajoyek gelek dûr dirêje disê Evet. tradisyon devam dikin. Ev gora kuvveta evek asimilasyonê çê dike gora kuvveta wî û imkanên wî û ısrara wî jî tê guhartin. Car hey zû dibe, car hey kêm dibe. Lê dawiyê da eğer tu ketî hembêza asimilasyonê dawiyê da wê hembêzê da tu dimirî. Eğer tu haya xwe nebî, tu tedbîra xwe negirî, tu ber wî astengî Negri. negirîse tu diçî. Yani mirin بعربي çek dibe mukadder. Muqedder e. Başa kek Osman hinek jî mirine lê ji bo vî tê dikoşin. Yani asimile bûne lê ji bo vî tê dikoşin yani. Em wan çawa binav bikin? Ma ev ki da dibin ya vakta dibin doye ketiye sekeratı. Evet. Ev sekeratı dane. Evet. Haya xwe heye ki vay miriye Dimre. Haya yüce heye ve dimre. dixwaze ningê xwe bide ber xwe carın jiyana xwe şiva bîne. Yani veka diber xwe dide ku gere Ev berxudaneke, berxudan jî jiyane ji xwe ji ber wî ev hê tiştekî hêja ye lê tiştekî derengbayî ye. evet. Dereng maye yani. Lê diber xwe dide. Kek Osman pirtûka te li cem min e bi rastî min xwend lê dema min telefonê te kir li ser vê bernamekî çêkin te ji min wisa got. Te got mêdî ev pirtûk biçûk e lê esasê xwe de ji wê pirtûkê meriv kare sê cîld ansiklopedî derxe ew qa mijarekî pir girîng û pir fire ye. Karînkî behsa vê bikî yani behsa kitêbê bikî tu tê de behsa çi dikî ji ku dest pê dikî heya ku diçî ji xwe wê mijara bernama me be jî vê rêze bernamaya me karînkî behsa wê bikî yani ez pêşî bêjim sed û 10 rûpele sed û 12 rûpele ji alî weşanên deng ve hatiye derxistin ev jî pirtûka wî jî wiha ye asimilasyon mirina bêdeng karî hekî behsa kitêbê bikî kek Osman. Ev kitêb li ser mijara asimilasyonê hinek nivîsên min hebûn. Yani min nivîsîbû. Lê di heşê me da ev tune bû. Yani programı kusa tune bû ki, proje kusa tune bû ki ez vay bikim pirtûk. Lê hevalekî min gelek qedir bilind ku ez ji axlê wî hevalê xwe gerek memnûnim. Goçima nakî pirtûk divay. Ev belki bu işaretek ji min ra min ser vê mijara zêdetir xebitîm û lêkolîn çêkir û ev pirtûka hat holê bi rastî pirtûk biçûk e lê naveroka pirtûkê ez dizanim ki devlemend e. Evet. Yani ji vê naverokê meriv dikane 10 cilt tişt binivîse. Evet. Yani ansiklopediyek pir xweş dertê li ser. Yani her tiştek min berfireh negotiye lê min işaret daye yani min rê nîşan daye di vê rêya da meriv biçe dikê van konagana. Evet. İşte eğer mirazê hinek kesan hebe bigêje van konagan dikare li ser wê mijarê ew bike. Şoxlê xwe zêde bike, berfireh bike. Evet. Bi rastî dawiya pirtûkê de te cumlekî pir xweş daniye. Bi Tirkiye ez ê hewl bidim bi Kurdî bêjim. Te wisa gotiye kek Osman
malbatên Kurd hem ji bo zarokên xwe perwerde bikin û di heman demê de jî li dijî cehaletê di ber xwe bidin ketibûn hundirê paradoksekî, rewşeke paradoksa. Diviya ji bo wî biryar bidana. Heger zarokê xwe bişandana dibistana ji bo zaniyariyê, ji bo perwerdeyê, wê zarokê wan asîmile bibûna û biketena pêvajoyekê mirineke bêdeng. Lê wan li hember cehaletê sekinîn û zarokê xwe şandin mekteba. Tu ji bo vê çi dibêjî? Yani Kurd rastiyê kirin, an şaşiyê kirin, çi kirin yani? Vallahi naha ev paradoksek gelek giringe ji boy Kurdan. Ne tene ji boy Kurdan. Ev ki ketine çerha mirna bêdeng, ketine çerha asimilasyonu li her dere dünyayı saye. Ev paradoksal peşvane. Evet. Ya zaniyari Fêr bibûna. fêr bibin, li hemberê wê asîmîle bibin, ya jî zaniyariyê red bikin, asîmîle bûnê red bikin, lê cahil bimînin, nezam bimînin. Evet. Ve ew ki tu çawa mêzedikî, çar zarokê min hene ve her çar jî şandin dibistana. Evet. Yani min cehalet red kir, lê wexta min şand dibistanan, wek gelek Kurd di mala xwe da, di malbata xwe da ew min jî ew perwerde kirin. Devlet, imkanı devletê ji imkanı min zêdetir bûn mutlaka. Ev devlet bu, ez şahsım bu. Şahs bu. Evet. Kek Osman, yani tecrübeteyên heştê salî wisa nîşan dide. Yani ev aile zarokê xwe pirtir dikîjan demê de dest pê kirin şandin dibistanan. Yani meriv zane ku pêvajoya asîmîlasyonê ji Cumhuriyetê dest pê kiriye. Yani salên pêncî, çilî, şêstî û şandina wan gelo şaşîtîk bû yan baştir bû yani. Naha ez tiştekî bibim îcar asîmîlasyona di Türkiye'de çawa dest pê kir. Em ê wî dawiye ez bu tenê hevokek min xwest bêjî. Yani dewir da en berfireh dikarin Evet. ser xeber bidin. Lê evek ji bo asîmîlasyonê devletek kanûnê da maddek danî. Dibe ki ilkokul mecburidir. Herkes yere zarokê xwe bişandana. Ve ne tane boy Kurdan bu boy Türkaj olsa bu. Evet. Türkajı Türkitiya hu ne dizaniya. Yani Ahta devleti Kurd asimile kirin, devleti Türkçi ji boy Türkitiya asimile kirin. Aha, evet. Ev jî bu. İcar ev mecbur bu insana zarokê xwe bişîne dibistanê. Li hember cehaletê de. Lê piştî 5 salan şiva hinekan zarokê xwe hanin mala xwe karê xwe da şoğlandindan. Evet. Hinekan jî şandin dibistanên seratayî û zanîngehên mezin. Evet. Ev tiştekî baş bû ji ber çi eğer civakı nezan ise ev civaka xizane. Nezani xizantiye. Nezani xizantiye. Evet. Ji ber wî jî çiqa civak nezan be ve qas bindeste. Ve qas riya xwe nabînekî xwe çarekî ji xwe re bibîne. Aciz e. Bu teslime. Teslimi dagerkerê xubîye. Ji ber wî yekî dibistanan da perwerde bûyên ji boy me evike, ji boy me pir giring e, lê tehlîka wî em bizanin ki
heye evci hemberi wî asimile bune îcar ve asimile bune em dikarin mala xwe da nerim bikin. Em nikan ji holê rakin lê em dikarin nerm bikin. Çawa em dîroka xwe dikarin zarokê xwe rabibin. Em zimanê xwe dikarin zarokê xwe rabibin. Em çîrokê xwe dikarin zarokê xwe rabibin. Em kilam û helbestên xwe dikarin zarokê xwe rabibêjin. Zarokê me dwarî warê çandiyê da fêrî zimanê xwe û fêrî çanda xwe bikin. Evet. Ve tedbirek gelek giringe sed de sed nayeci le gelek giringe u jive tedbira gerek em Başa. Kek Osman mijara Portugal'de kapağa Portugal'ci balam perkşan mı perce haskır bu rastı. Te mijara ki per hoş el bijart bu. Kaz em gerdi savara ekran ya. براستی سالên heştê darba 12 îlonê tê bîra min tabî devleta Türk bi navê kampanya binav dikirin gelek hemirmezinên me jin bin dayikên me xuşkên me bavên me kalkên me kom kiribûn bi şev wan dişandin mekteba ji bo fêrî Tirkî bikin fêrî xwendinê bikin yani ev وقتا وی رسمی دید وانا تین بیرا من براستی ev resim li ku peyda kir ku ye ver ev resim hevalê min qedir bilin Ziya Laçîn Pirtûgên min gelek çapkirinê da alîkariya wî nebûna pirtûgên min çap nedibû bi rastî gelek alîkariya wî min dît û boy qapağa Pirtûgê min ji wî pirsî got resmek heye ba min ez ji te re rê bikim qatin çavînê va resma ji min re rê kir gelek spasdarim ji Ziya Laçîn re bi rastî jî vênekî gelek balkêş e vênekî gelek giring e û vênekî çîroka me tîne holê ji ber wî ev vêneya min di qapa Pirtûga xwe da karanî باشه پیروز به انشالله ام ji temaşevanan re bêjin ji weşanên deng derketiye ji ser internetê jî me re dikare bikirin min bixwe ji internetê kirî du roja de ji mir hat sê roja de dakî temaşevanên me bikirin bixwînin pirtûkek pir hêja ye kek Osman em werin bernama xwe bernama me me got em rêze bername çê dikin ve çend beş bin îro em ê bi giştî li ser asîmîlasyon çi ye asîmîlasyon pêvajiyên asîmîlasyonê çawa derbas bûne û li cîhanê mînakên wî li Kurdistanê û her wiha dema Osmaniyan de xelk çawa dijiyan em ê behsa wan bikin newsa yani bi wî hawê beşê dudiya jî em ê ji Cumhuriyetê dest pê bikin na ji Cumhuriyetê û şart îslahat planê te şart îslahat planî bi navek din jî bi nav dikir te digo ez ji vîyar dibêjim anayasa Türka a ji bo Kurdan çi bû ez anayasa Kurdan e Tirkan ji bo Kurdan anayasa ye ji bo Kurdan anayasakî taybet çêkirin dijî yani erê û piştre em ê behsa sehayên asîmîlasyonê bikin li dibistana li dewlet dairesiya li medreseyan li her qatê jiyanê dewletê çi dikir ku Kurda asîmile bike em ê hebo behsa wana bikin û dawiyê jî em ê bernamekî li ser koçkirina diaspora dejenerasyon û entegrasyona Kurda jî bisekinin newsa kek Osman bi vî hawiyê vê bernama çêkin Vallahi patronun ve çava êkî behs bike jî tî kek Osman te got tu ji me bipirse ama tu çi dipirsî bipirse baş e vê çarê em dest bi bernama xwe îro bikin lêberî wî ez dixwazim ji temaşevanan re bêjim heger pirsên we û şîroveyên we hebin binivîsînin em dikarin bînin ekranê kek Osman bersiv bide
o şîroyên we jî şîrove bike. Her wiha eger hûn bernama me jî par vekin em ê kêfxweş bibin. Kek Osman em ji ku dest pê bikin? Em ji asîmîlasyonê bi giştî dixwazî tu wer panoramekî asîmîlasyon çi ye, li cîhanê çawa dest pê kiriye, mînakên wî, tu wiha panoramekî bêje, di naberê de jî em pirsê xwe bikin. Asimilasyon çok dest pê kiriye. Em berê bersiva wê pirsê bidin. Tabii kek Osman li vir wextan dibin Dora. asîmîlasyon em a biyolojîk wana nabêjin. Em Dora. tunebûna milletan dibêjin yani ji holê rakirina milletan. Gora olî wexta insan bûye Adem û Hewa çêbûne asimilasyonê dest pê kiriye. Balkêş e. Çekvekî? Çik asimilasyon çi ye? Asimilasyon wek xwe kirin e. Meriv tiştî weka xwe bike yani. Meriv Ez te wek xwe bikim. Erê. Dema Hewayê sêv da Adem xwast wek xwe bike. Ew asimilasyon e. Loma te ji mir digot bira di jenerîka me de ew sêv hebe. Sêv gelek giring e. Em ji cennetê avitin cehennemek ev ha. Erê. Niha asimilasyon di ruhê insanan da heye. Du insan hatin ber hev yek yedin dixwaze wek xwe bike. Erê. Ama asimilasyona gelek ew ki yani pir primitif e yani pir biçûk e lê asimilasyon Hedef li hedef insan e ertim ne wisa? asimilasyon ama niha ji ber wî em dikarin bibêjin ki dîroka asimilasyonê bi hebûna insanan dest pê kiriye. Erê baş. Heta insan hebin Erê. asimilasyon jî hebe. Baş e insan çima giştebûn weke? İnsanan du tişt nekiriye vicdanê xwe. Yek tolerans, yek empatî. Ki empatî û tolerans tune bû gerek ez te bikim wek xwe. Eğer tolerans û empatî bira hebe, ez te halê te da dihêlim, ez jî halê xwe da dimînim, em ba hev di jiyana xwe dikarin berdewam bikin. Erê. Lê di asimilasyonê da jî em berfireh bikin ne tenê insanên di civakan da di devletan da va tolerans û empatî tune ye. Ki tolerans û empatî ki tune bû wextê devlet an civak dixwazin netewekî civakî yan oldar grûpek oldar bi wek xwe bikin. Erê. Yani Asimilasyon evet bu meriv yekî bike wek xwe yani. Erê bi kurtayî Erê. asimilasyon var ye. Hedef her tim insan e yani. İnsan e tabii. Erê. Em dikarin ji vay tarîfekî derxînin. Erê. Çi ye? Em dikarin bibêjin ki devletik an jî civakik. Ama xudî evik bandor. Devlet xudî bandor, an jî civakê xudî bandor. Ji civakê dina her daim wek xwe bibin. Xastina wek xwe bibin diye. Çi dike? Bandora xwe li ser ola wî dike, ya ser zimanê wî dike, ya ser çanda wî dike, ya ser jiyana wî dike, ya ser mutbaqa wî dike, nan û ava wî Her aliyê jiyanê. her alî da Her aliyê. gorê wî digarîne, kincê wî xwekirin û lêkirina xwe ew dike. Mesela Mustafa Kemal kılık kıyafet kanunu dibe derxist. Çiye va asimilasyon e. Erê. Dö gerek duvek min çawa got tu gerek ve usa xwe girê bidî. Erê. Evan warana da devlet tim ew dike. Lê vana
em dizanin ki merca Adem bir tehtam irohatın de asimilasyon bizaniyari keda hendik sosyologi Chicago'yne. Hendik Evet. hendik sosyologi Chicago de çerha nozdan da hinek teori haftını ortaya der hak asimilasyonu. Bu asimilasyon care yekemin dve deme da ketiye literatura zaniyariyi. Evet. Vak ilmi yani. Harim ilmiye İlmi yani. artık zaniyari kabul dike. Çi bejim bana Amerika hındızanın ki ne gele ne tevenine koma gelane Koma gelay. Evet. Evet. Gelin cuda pek. Geli cuda cuda Belçika'yı heye Hollanda'yı heye Çin'i heye Kürt heye Türkiye Alman heye herkes heye le praniye nuan Hristiyanın ucu Avrupa'yı Avrupa. Evet. yani praniye nuan Hristiyanın ucu Avrupa'yı Evet. Tiştevan hebudun degre evji Hristiyaniyu Avrupa'yı bu ne? Evet. Le Hristiyani daci disa sedde sedherdin nagrın çık evkevan cudane. Yek Katolike, yek Protestane, yek Evangelişe, yek tiştekidine. Evet. Yani mezhebin van hevdin nagrın Avrupa'yı daci hevdin nagrın yek Polonya, yek İngilizce, yek İrlanda'yı, yek Almanya, yek Fransızca. Evet. Ha, Amerika dixaze devletek nühü madem çedike ve devlete ra gerek lazım. Ne oyuncumura neteve lazım. Deyicimura gel lazım. Gelekla, ev lazım. Ev greday Amerika. Gela kicak karakteri da be. Ev gela gredaya devlet abı be. Evet. Bir devlet ev greday. Bir devlet ev gredaya jiboy Amerika'yı bir şugule, jiboy Amerika'yı şerbike, jiboy Amerika'yı her askeri. Başa eviyat kebek kişan babeti asimilasyonu yani asimilasyona kültürü an Va giştik adı gre. Giştik adı gire. Ey başa. Giştik adı gre le ser zaman granitine. Tune na. Ser zaman 400 zamanı haber bile mala xuda ve xubiji tamam. Le de demek işi var. Ömrün tehamez dike. De fikri teji mesela Çin'i ve kimono Japon ya kimono derdakinin blujin xudikin. Demek işi var. Yani asimilasyona kültürü. Ya kültürüye. Evet. Mesela Hindu demek işi var sarıyan derdakinin blujin xudikin. Evet. Mesela Yani tabi bizore wan var nekne wan var. na bizore ne asimilasyone da Türk hariç herci Türk'a asimilasyone da ju zor tuneye. Le Türkiye Asimilasyone da rüşvet heye. Le zordaritine. Na zor tune. Zordari tune çava. Le Türkiye çeviriyor. De vek min bibi ez van imkanın evha peşkeşit dedik. Evet. Ama çiye ve yani rüşvete. Rüşvete dedete. De gor ve rüşvete txuba ve hamiza mirina bedenk. Rüşvet bir terrahaştı xuda ve hamiza bedenk. Le de Türkiye'de em hatın ve mücari em tişteki din dibinin asimilasyon bezore kartine. Bizore çekir evkirine ya. Evet. Evet. İjar evkida Amerika'da o sabiye em meze Kanada'yı bakın. Kanada daha nerme. Kanada'yı
netevet hasibinin kim hindik. Leyli Fransız hene mesela Quebec. Evet. Fransızdan da dövün zamanı ve heye, çanda ve hey, kultura ve hey. Bun devleti vakı grebedin. Le van hecayı oku undikarın bir dominin. Evet. Boy Quebec ya batıştaki gelek baş. Şedde madem zamanı kaz dikhatim dibstanında zaroy ku zamanı ku dikarın perverde. Kanada'yı düz zaman fermi yani. Eri. Fransız. Cibervi Kanada'da asimilasyon daha nerme. Nerme. Evet. Tır nerme. Mesela em difkirin Avustralya'yı. Evet. Bana tabii asimilasyonun li cihanı Cüda eminakin cüda ne? Evet. Cüda cüda ne? Evet. Em difkirin Avustralya. Avustralya'yı İngiliz ektat için kıtay Aborjinandı benim. Aborjinan. Gele heremiyen Avustralya. Yani bengehi evin, gele bengehi evin zamanı van cudaya, tore van cudaya, aborya van cudaya, rabun runştuna van cudaya, her tişteki van cudaya, bir o kavancıcı İngilizler cudatıre. Evet. İca İngiliz çi dixwazin, biraz zamanı xo bişuğulini ama gerek tevmin peyvendiya xo hebe. Tekliye em çevikin. Ji ber wî zimanê xwe pê hînkirin dide. Aborjina de hinkirin yani. Erê eğer zimanê min hîn nebe min ra naşixule nikare bişixule hat baxçeyê bida bu Yani evyat kebeki canım ki yani bizore de yani kirin. zor ne hem de alî netevîtî da hem alî ziman da evki heye asimilasyonek heye. İcar nabetu İngilizce. Yani ali etniki da Evet. tiştektun heye. Nabetu İngilizce sedemi heri gring eve ki yek sore yek zere. Zere. Evet, yani o an kabul tıket aborjini te gele veri. Aborjini diyor. Zamanı Beferin. le olamış gerekli fer bebi. Evet. Olamış gerek kabul biki. Na olu zaman ki pe kabul kirin da jixo obercin duy nivmeri. Evet. Dve nivmeri. Daha mecala uytune ki diji İngilizan derkeve. Evet. Zaman ji destçiye, ol ji destçiye. Vekidin li cihanı minakin ku balkeş Ez bejim Evet. minak dinji Afrika'ya. Evet. Na Afrika'da ne tane Dema kolonyalizmi wan. tabii ne tane kültüre betarek kültür dışında Kevin Afrika. Belçika'yı için, Alman için, İngiliz için, Fransız için, Hollanda için, Portekiz için, İspanyol için, dışın için. O bana evki Vanra için mesela Kamerun'u, emmi bir Alman şu Kamerun'u, şu Kamerun'u insanı Vanra nabevün İngiliz, Alman'ın. Hatta nabe Almanı jifer bebek. Döjü mira hatta mirini bişuğule. Döye çi deste dahi ev emine. Yani Ali Aboriye da dışelini. Evet. Ali Aboriye de yani. Tabii Ali Aboriye da şeylandın ekmezin çeydi be. Dışelini. Le debet zamanı hokazı bir problemine ev le tu ez baver büm ki tu jimra da şuguli jiber ve baveriye gerek tu dineme kabul biki. İja Kek Osmanlı ver. O olgariye giredi de. Evet. Kek Osmanlı ver tişki heye em bejin Afriki
gelek welatên ji wan îngilîzî êdî zimanê wan ê fermî ya îngilîzî ye ya fransî ye ya portekîzî ye ya belçîkî ye. Vana piştre bi wan dane qebûlkirin yan wan bi xwe qebûl kirine? Çawa bûye? Ha vakta çune hindikan yani geçtiğanını ne Dibistan bekirine. Mamostey wan ya İngilizce ya Fransızca ya Almanca ya Hollanda'yı. Yani siyasetek wiha wan zimanê wan biguherin yan Valla zamanı wan enci holê rakin problemek wan musatı ne? Problem awan evet ki vakta jimira şugul ya ez uy em bikin serê hev. Hûn tenê ji mir bişuxulin wekî hûn azadin yani. Yek jî dibe bikeve dînê me em dikarin bi wî bendî jî xuva girê bididin. Îca Afrikayê da niha ew ki zêdetir Xristiyanî li ser ew ki çêbiye. Wan olên cuda cuda piçûk û herêmî li ser wan olan çêbiye. Li Kongoy, li Fildişî, li ew ki Togoy wan de coğrafya İslamê da tiştekî wisa çê nekirine. Sedemê wî ew e nexwastine tev cihana İslamê bên hemberê hev. İslam li dijî asimilasyonê ye kek Osman. İslam ve da jî asimilasyon heye vay baş bikin bêmê derê jî. Niha Afrikayda em bibên Libya, Fas, Tunus, Cezayir, Mısır yani ev kuşak dibên Welatên Megreb. Garbi Afrika dibên. Ev Başûrê Afrika. Başûrê Afrikayê Müslüman e. Hristiyan naxwazin tev cihana Müslümanan bikevin gengeşiye, bikevin dengî. Bu wî Hristiyanî zêde nekirine yok. Yani minakê wî hene hinek pastorên wan geryanên ev İslaman da xwastine Hristiyanî bela bikin falan. Lê siyasetek fena nava Afrikayê siyasetek wisa nemeşiyaye. Ji ber wî jî evik zimanê xwe bi wan hikirin dane İslaman fikriyê qarşî dînê wan nabin dibên mesela ne hem ji zimanê wan hûn dibin. Baş e. Kek Osman İslamê da tego İslamê da bu aliyê olî da asimilasyonek heye. Çünkü işte kaldı gere böğün Müslüman. Eğer tıkı bu Müslüman dişte bandor din teserte evci zamanı. Çünkü zamanı İslami Arabiye. O Arabi dedi keva malate. Ne kadar rastladı ben de İslam'da asimilasyon tüne ne rastladı? Na hayır. Hayır. İslam'da zamanı Arabi dedi kevi malate, dedi kevi nav kefçi, dedi kevi nav şobat. Müslüman diyeci biz zor dana kabul kırın bir şer. Naha Kurdan pır evk diye yani tarih usadı be nezi 200,000 kes telef yani mirine yani kabul nekirine şer kirine Müslüman. Piştivi evk bu ne mesela ben de İslam'da merve heri adil Ömer katileki mezun ki bu Kurdistan'ı. O müjarek bir profile yani katileki gerekmez ne? Başa kek Osman. Vakta emle cihani vam ezetkin van pevajön asimilasyonu binin. Merv kare asimilasyonu bi kurtasi çava kategorize bike. Çem babet adı van babetin asimilasyonu yani. Valla babetin asimilasyonu ye heri gring etnikiye. Hem Kürtçe ya mı alakadar? Yani dixaze netewek
ki coğrafya hole rake. Evet. Vakt işteki gelek gelen periye. Mesela em bibin evika Kurdan asimile bike de Türkiye'de 25 keması 25 milyon Kurdeye. Evet. Etniki. Ha, em bibin ki zaman da asimile bikin hejmar an pişki dikeve. Evet. Ya diyemin yani digiringi babeta diyemin zamanı. Asimilasyona zaman yani. Evet, asimilasyona zaman. Evri Kurda par alakadar tıkış ve Babeta seyenin oliye. Oli. Evet. Da xazı dinevi bu guharı. Dinevi. Kefena dine xu. Evet. Herkes de be dine. Bahsa asimilasyona coğrafi tekirin. Ev çava merib karılıkı mina. Na hinya coğrafi beryavici evk heye. Çandi heye. Asimilasyon çandi. Evet. Asimilasyona çandi gerektirince mesela helbestinde verdigerin zamanı devlet Müzikate duvarın, helbeste müzikate duvarın, makamı müzikate duvarın, persen müzikate duvarın, diroka müzikate duvarın. Kültürizasyon diyeceğim. Yani asimilasyona kültürü yani. Ev asimilasyona için navi dediği serbideser ev asimilasyona mesela embibecen evike'da Türkiye'de de sala si heta 45 çend caran ve heyet de Kurdistan'ı geriyane ciddi hazarı zetir evike'in kelamen Kurdi aynı makamı persen Türkiye lekirne u gotine icar vakta televizyonda da radyoda Kurd uyguları dike Kurd bala xud diye cihaz da keçik ev kavi makamevi yani makamevi gudarı dike emet mjara sahayen asimilasyonu da befrehil servana bisekne. Tabi haya xuna beki vakta goy xud da ser muzikavi le perseviş dikeve meşoy. Çen savaşı vadı kuri ev klama xorte Kürt ya keça Kürt bi Türkiye dibi. Tabii müjareki piş divi evkeye yani işte daha küçük le gring. Mesela mutfağa tedkara asimile bike. De va harmana de be mutfağa Kütahya hatiye. Evet yani Diyarbakır'a asas Aslı Diyarbakır, Harpete, Kars'e, Kurdistan'ı ya. Kurdistan'e ve demek Kütahya, Isparta'ya, Konya'ya hatiye. Mutlu hatta dugarı. Evet, kebe beşi asimilasyona kültürü yani. Tam kültürü ne? Jiyane, asimilasyona rojane. Rojane, jiyane rojane. Rojane Yunani dokuyu. Mesela nane tenure de Kurdistan'da da heye. Evet. Nane tenure bir tandır ekmeği o buya mali Türk'a. Mesela Yunan Türk çimalı ser baklava ser kuru fasulye şerdikin. Evdve yamına. Abi çık yeki jiyedin ziyaye. Asimile asimile bike. Baklava bıkıjan zamanı baklava var Arabiye. Vallahi baklava ne evki na de milleti koçber da tişti belki temaşavan mezanı ben benefsinin bavarım. Harine nusa evka koçber amba tuneye.
Mesela her Asya navında de konu Kırgızan'da, konu Kazakhan'da, konu gelendin da bübe meyvan tüccara nan vekirin tüne nan çekirin heye. Yani kalıp çek nan vekirin zahmete u zaman lazım. Duyurulu virüs ve malbatate diçe varekidin. Dünükan bir vantıştı baklava kadayıfu namçıtı hazır bikinlik karı içe biki. Hamlate da dedize. hevalek me gotiye teknikeri me dibe Evliya Çelebi de seyahatname xwe de behs kiriye ku baklava ya Kurda ye. Me wî jî bîst. Ez nizanim yani evki le çavkaniya wî jî me rabine vîse baştırdı be. Berî di roja tarîh sohbetlerî ye bu. Hem Hevalên me Baran Zeydanlıoğlu Nurullah Atal behs kiribû. Yani mesela de Portugal evkeda kija Portugal'da sayfa çendan da nivisiye bineyse merv dikane ve serve iddiayı rükupek bisekine ve evktine baha terimenne. Erî merv kare refandı ber çavê xwe. Wekî din babetên asimilasyonê ên coğrafî Ye coğrafi kene ye dîrokî hene mesela em bibêjin ki evik dibe Anadolu warê Tirkane. Anadolu. Herî. Warê Tirkane. Çok warê Tirkane dibe 10,000 sale warê Tirkane. Resmi tarih sedî hatin wir. resmi tarih usadı bey. He. Naha arkeolog de kolun bine erde da çi derdi keve bevendiya vanu Türkan behevatune. Yani diroka bine erde u diroka ser erde ki çeviye hevdin nagre. Yani bana anekdotun yan rastine Anekdotuna va tişteki ilmiye hevudun nagren naha em digotin Hitit eti devleti Türkiye'de gotin mevzusa xan Dibistan'da da bu usabı meferkirinde. Dibistan'da me var dixwendere. Hani resmi tarihe usabı goçek. Le dura mehim bum ki ev beni ardeda ki derket Hititu Türk tüccara behevnari u cehev jî durun. Zimanda cehev durun, dîrokê da cehev durun, jiyanê da cehev durun, mantalitê da cehev durun. Her avayî cehev durun. Evet. Baş wekî din Kek Osman mesela dejenerasyon, entegrasyon vana jî dikevin beşê koçkirin vana jî dikevin beşên asimilasyonu yani. Ev diben ya ev yani sernivîsê binîne. Binîne hakî. Hadi ev binîne em daviyê da servan jî bisekinin le mutlaka li ser dejenerasyonê em gere bisekinin çik gelê Kürt zêdetir divê pencesaliya davî da dejenere bû. Ajî dejenere babetekê asimilasyonê ye lê babeta beşê duyem evkê. Mesela ev entegrasyon îro de Avrupa'da de zamanê zaniyariyê da an jî zamanê polîtikayê da asimilasyon pirsa asimilasyonê derbas nabe. Evet. Wî tiştekî sert dibînin. Derbas nabe lê asimilasyon e ev jî asimilasyoneke. Ha ve asimilasyona ne da rıza jî heye.
Yani nete mecbur dike. Tücür rıza nişanlı. Evet. Ez de jilver tişki bejim tam bu ve yani min hayan ne dilecekiyle merv karabecek ku yani oto asimilasyon jî heye. Yani merv buxa asimile dibe. Merv buxa teslim dibe û asimile dibe. Gotinek var jî merv karar teslim ki yani nizanim şahat dibe ya. Naha min got ya asimilasyon ve hebuna insanan dest pê kiriye. Evet. Eğer insan heye, di ruhê wî da, di jiyana wî da, di baveriya wî da asimilasyon heye. Evet. Ji ber oto asimilasyon jî heye rast e, lê oto asimilasyonê du tişt ji holê radikin. Yek mego tolerans e, yê didiyan ew ke empatiye. Evet. Wahan jî gotiye baklava Mirza'ya, gotiye Mirza hevkarê me ya Erebiye ya jî Ermenkiye dibêje. Bawerim. Latînî yê dibêjin jî baklava Latîniye jî neyse merv karar neyse em werin wê çaxê em werin ser mijara xwe asimilasyona Kurdan. Kek Osman te got bira bername saetekî be lê wa bû pêncî û du deqe lê hîn ew ke îja beryakî em werin mijara asimilasyona pêvajoya asimilasyona Kurdan em her çiqa zanin ku Kurd bi Cumhuriyetê dema damezrandina Cumhuriyetê bi siyaseteke tund dest bi asimilasyona Kurdan hatiye kirin. Lê ez dixwazim tu berî wî ji me hinek behs bikî dema Osmaniya. Tu dizanî Osmanî İmparatoriya Osmaniyan kozmopolit bû. Ji Balkana bigire heya Bakurê Afrika, Erebistana Siûdî ji gelek olên cuda, gelên cuda însan li vir dijiyan. Hristiyan hebûn, Yahûdî hebûn, Misilman hebûn, etnîk gelek keymasî hebûn, ew jî ê biçûk hebûn, ê mezin hebûn, Kurd jî perçeyeke ji vana bûn. Biçek ti panorama vî jî karî ji me behs bikî dema Osmaniyan de Kurd çawa dijiyan, Hristiyan çawa dijiyan, Misilman çawa dijiyan. Em hinkî wiya nas bikin ku piştre em derbasî mijara xwe esasî bibin yani. Naha ez beriya wî tiştekî dixwazim bibêjim, belkî ser vê babeta asimilasyonê hindek xortê me yê zanîngehê da bixwînin, bala wan bikişe belkî bişuxulin li ser wê. Ez me got kî asimilasyon wexta ket zaniyariyê bi sosyologê Chicago'yê ket. Ji wan çar navan ez bibêjim mutlaka Pirtûgê vana bixwînin, bibînin, ew bikin gelek hêja ji wan yek William Thomas Amerîkayî vana her çar jî sosyologê Chicago'yê ne Florian Zenetti, Robert Park, Ezra Bulgur. Van her çarana gelek giringin de varê asimilasyonê ülkede. Baş. Bizanin. Osmanlı İmparatoriyan da tiştek balkê heye imparatorî ne devleta gelekiye, ne devleta netewî. Ji gelek gelan pekti. Herî imparatorî iktidara malbatekiye. Her daim malbatek xudî iktidar dibe, divê bin vê iktidara bin vê sîvana da gelek gel dijî. Îja naxwaze dilê gelekî ew bike bêşîne. Çik êşan ew gel mümkün e ki dijwî derkeve. Giştîkan dixwaze biparêze, lê tek daxwazek wî heye dibe tu girêdayiya iktidaran bibe. Yani ez de selatim
Tigredaya de selatiye min bibe. Eri. Vay dixwazim işte. Çiye ev jî qamçûle yani vergi dibe. Yekî asker e. Eri. Vana bide min ez ji te tiştekî din naxwazim dibe. Ji ber wî jî ne karşı zimanê wî dike, ne karşı ola wî dike, ne karşı jiyana wî dike. Yani asimilasyon, Gene jê dixwaze girêdana xwe yê devletê nîşan evet, bide. asimilasyon ne projeke ji bo imparatoriya, Na. ne programeke, programek nine. Le hindik imparatoriyan da cihçi asimilasyon dediktin. Di Çin'e da dediktin. Eri. İmparatorê Çinê vexta du beş bûn başûr û bakur fena me wan jî şer dikirin bi hev re başûriyan dixwast kişt bin wek başûrî bakûriyan jî dixwast kişt bin wek bakûrî şerê wan hebû du rak Eri. ew çêkirin ji wî dev verdan. Yek jî Osmaniyan da istisnak heye. Eri. Osmani mesela Ali Oli da Müslüman jixu diye güç Müslümanın, ez Müslümanım, ez halifeyvanım jixu. Probleme tüneye. Güç ümmetin İslam'ı bu. Evet işte mesela de bir mezhebi min devleti evke Hanifitiye le evk İslam'ı ben xuda kesi nake Hanifi bizori. Kesinlikle yani. Na. Tüküca mezhebi kabul gibi ki le mezheb amene devleti Hanifitiye diyor. Evet. Dali öyle da Avrupa'da İslam zeydet be berfrehdi be Müslümanı. Evet. Boşnak'ın, Va Arnavut'un. programa evke ne? Programa İmparatoriya Osmaniyan ne ki din berfereh bikin, İslam'ı berfereh bikin. Çiye mesela? Mesela evet. Naha İslam'ı gelin İslam'ı devlet her daim tırsıyor. Yani tamam Müslümanın tiştek mabeyna medaheye embeheva gredayne le ne Arap, ne Kürt, ne Fars, ne Berberi tüccara be rengeki baş o be haskırınek Kürt Osmaniya ve Grenadane. Cibervi dixwaze askerê xwe ji Hristiyanan peyda bike. İca askerê Hristiyan jî ev jî probleme ji ber wî zarokên Hristiyanan dixwaze bigire. Askerin imparatoriye. Evet. 6 salî heta 10 salî vê mabêne da çi qazarî berhev kirin dîne devşirme Devşirme evdir be. Evet. sistemi da wan dikin Müslüman kültürü rabun rûniştina zamanı Wantinin dikin her tiştî var asimile dikin var. Evet. Bu vana da ben yeni çeri. Hatta hani buna sadrazam şey. Tabii. Na evet hani ki wan dişinin enderuni evet ki enderuni derbaz bu ne? Bu ne sadrazam bize sadrazamı ne evet ki yani kabiliyet falan ne? Ye kabiliyet, xudi kabiliyet Yani sadrazam yani serok vezir ne olsa? Serok vezir eli ki dibe sadrazam? Zavay padişah dibin sadrazam. İzahvadı diye. Gerek zavay padişah be. Ya hoş ya keçavi bigre. Ya nave sadrazam. Evet. Dibe vezir yani bakan ve nave sadrazam. Sadrazam. Evet. Başa evana ne baş ne bu? Fermo.
icar evk van zarrana de yekçi gayrimüslim kamçula grand dedin. Yani evet Müslüman kamçulak Müslüman dedin, vergiyak Müslüman dedin. Juan zeytir gayrimüslimdi. Jiber gayrimüslim ji vergiye u ji askeriye zar yok xılas bakın diye dönün Müslümanlar. Balkan'da. Müslüman Balkan jiber zarokê xu perê xu xilas bikin diye dibin Müslüman. Hatta demek ki Müslümanı kadehe dibele ki li Balkan'da. Evet. İşte ev devşirme sistemi de Osmaniyan'da yani de İmparatoryan'da tişteki cudaye raste asimilasyona ev o asimilasyona gerek zor. Lekek Osman yani dema Osmaniyan'da min hinek agahin var hebun ku yani Hristiyan devlete ve gredayne zamanı xebkartinin le xwajı idare dikin le kesin ku Müslümanın jî hemû wekevin ümmeti İslamine yani Kürt çawa dijiyan yani Kürt Firya dijiyan an otonom dijiyan çawa Kürt otonom bunca 1504 verda Kürt otonom jiyan ji şerê çaldıran şuna çaldıranı verda evet Yemen otonom bu evik Mekke Medine otonom bu mesela evik Mağrib ülkeleri gibi yani Fas, Tunus, Cezayir ev cuda bu Mısır cuda bu yani ev İslam'da ev tüne bu diye tişteki usatüne cuda ev ki van hene Başa kek Osman Kürt mesela çawa dijiyan de medrese van bun an gündî bun an codkar medrese van hebun o gelekçi medrese heja navdenk Navdan heja jî derketi bu. Yani mesela en bibin Cizire dahi hinci evkavi heye konavi heye medrese sor. En bibin medrese evi ki Hazroy yahut medrese Norşini yani bana ev yahut medrese ev ki Barzan yahut diye Süleymaniye bana gelek navdar bun navden bun o gelek insan şu mesela en bebejin ev helvestvanın heja edebiyatçı heja Kürt kışvan medresen derketin duan medresen da perverde bun ucardıncı bun Hocayvan medresan ve emin İsmail Ciziri Juan medresan derketiye ya Birokvan Şadi an Birokvan'ın Ciziri İbnül Esir her sibra Juan medresan giş perverde bunu. Evet. Başa yani bi kurtasi merv dikare var beje dema Osmaniyan da siyasete ke politik ke asimilasyon etine bu. Na proje ne bu? Proje usattine bu. Ev proje program de ev ke despedike. Bir ta terakki despedike. Bir ta terakki despedike ki ve mijara meydu diya. Le tane derhak yeni çeriyanda mego heye. Evci ne derhak Kurdan'da. Evet. Kek Osman yani bu carna ez dibînim di nav Tirkiye'de nîqaşekî çêdibe ez dibîsim televizyona de jî carna di medyayê de jî dertê dema Fatî hatiye İstanbulê wê çaxê li wir kîjan gel hebûne Bizansî hebûne yani Bizans doğru mu? Yani Roma Roçelat. Evet yani îcanek dibêjin ku em li wir pir bûne Bizans giş asîmle bûne Türk piraniya Türk eslê wan Bizans'ın nizanim çi yani yani ev nexaşiye Kemalizm'e ketiye navme. Nexaşiye Kemalizm'e yani. Herkesi Kürt bibinin, her deri Kürt bibinin, dünyayı Kürt bibinin. Birokame Kürtçe belediye. Mesela işte Balkeş Bey, Fatih Vakfı İstanbul edigre, dixaze
nüfusa İstanbul'e ya Müslümana zede bibe. اره Demografiya wî dixwaze biguhare ji ber wî jî hinek gelan insanan dixwaze lê kîjanan dixwaze yê devlement dixwaze İstanbul devlement be jî mesela ji bo Kurdan de Eyyûbê de çar gundan çê dike Kurdan tînî Kurdê devlement tînî wan çar gundan da ikamet dike. اره Yani belki Kürtlüğe hevna لسمتا ايوبي تدبيجي يعني her sen كردان يا بشغل ور بجي كريا he? كردا بريال لسمتا ايوبي بجي كرنا يعني Ver tabii. Portugal'ın sürgün İslam evkeda heye. اره Yani eğer Kürt ve İstanbul'u pır buna çahevce Fatih Huan bile ciboyvan çargından çebeke. اره كيك عثمان براستي مقوامي برنامج خو قش ساعات كي بمشين واي قو ساعات تكو 10 دقيقة نظام جالي تدا تشكي كي ماسي كي مايا هي قالوا Vallahi boy min ne boy temaşevana boy gohtarvana نظام فرسي وان هنا تونن براستي evet ev رخني وان هبن tatmin bun anne bun nizanım. ميرزا برسيد برز عثمان انتجراسيون دكو دري اسيميلاسيون ده ياجي انتجراسيون دسبيك اسيميلاسيون هي Kek Mirza bura du programı van şiva تماشا بك sebir beke programa seyemin de emmi اما لسر انتجراسيون ده جنراسيون وانا بسكن يعني eri. اري نظام وكيدن برسكيدن شورش فرسيه دبي خليفتيه عثمانيه شر شافيه ذكرن او راسته Şer Şii yadıkırın. نه شافيه يعني Ne? Mesela Kürdistan sedide haçte Müslüman Şafii'ne. اري Osmanlı'nın evine gohartını. باشا كردن حنفيه انا او جوابنا حنفي Valla babama Hanifi bu diyamukun Şafii bu. از شعفي ما تو حنفي Naha ev Hanifiti ev devereki nezi Türkan دبر نابرا تركي تركا وكردا يعني heri. O an deran da Şafii Hanifiti zedebiye jiber ki tesira devlet eviye yani evle bizore ne? زورين كان بريال زواج Mesela Malatya Yusaya, Harpet Yusaya, Adıyaman Yusaya yani Van derana da Hanifi hene. يعني كان بريال زواج بيجي بيجي مثلا زلام بيجي لك كرترا زوجي به مذهبي يعني في Mesela Embebejin evi ki yek Harpet naçe hizani lidiçe Malatya evi ki medrese. İcar ev medrese ve deri Hanifiye dübe Hanifi. Yani tesiri usacı hene. اري كا وكيدن جوهر مامو برسكي خوش كان قال لك جارا كردن ازيدي دما عثمانيان جي بزوري كرنا مسلمان كون كجي جي چيبونه مخابن قال له اف اريشن وان سر كردن ازيدي چوا دبينه Vallahi çavadı beni yani Abdiş'teki baş ne binin le kadera ezidiyan netene de Osmaniyan'da dınav Kurdan da mıkabın tüm hatine yani komkuji çebiye hatta iroji hin biray mey heja ezidi jve komkuji خو نقرن دور بخینه انشالله جبر شوا eşekür sana binin. قدرا كرد ما يزديج هينجي افتم باشا خويا برس زيداتن اللي هنك شيروفانا ام بخي نكا تشد بيجن تماشوان ما بابي محمود غوتيه اسيميلاسيونا كرد كتير ناف ليدانا دجمن ودناف خويا جواتك لدجي خويا راتبه بيتري بوليتيكا دجمن لسر ما مخابن لازمه هرتم ام هركس لبا خو آزاد بك و هم
hemû derfetê ji destê çi polîtîk çi jî bi rêya hunerê an jî bi nivîskî spas xweş. Erê bira war be. Ne tiştekî ev balkêşanî bîra min di asîmîlasyonê de du xet hene. Xeta yek yakî asîmîle dike xwediyê wê xetê ye. Eger ki yek asîmîle bibe hêdî wê xetê de berjor derdikeve. Erê. Kultura wî xetî digire. Erê. û xeta wî netewîtî ji jor da ev çiqa derkes jor da jî weqa da dikeve. Erê. Yani asimilasyon tiştekî wisa ye evek asimîle dibin zêdetir ji xwediyê asîmîlekirin ji wan zêdetir tûjin. Erê. Mesela xortên Kurd asîmîle bûne diçûn diketin dibûn xortê MHP'yê. Ne dibûn xortê ANAP'yê. Dibûn xortê MHP'yê. Tiştekî gelek balkêşe çık çıka asîmîle bû ev dizanî ki cêwî ne ev deray mecbûr e xwe wê re bizerxînî diye xwe îspat dixwazî îspat bike daha rigîd e. Erê. Wekî din şîrove nizanim şoreş nivîsê tişkî şoreş pila de di serhildanê de em serneketin ber ku nezaniya pişta me şikan nezaniyê divê di serhildanê de em serneketin ji ber ku em nezan bûn yani nezan pişta me şikan diye zarokên xwe bidin xwendinê divê ew bi zanînê me azad bikin. Şêx Tahîr jî mezinên bêrtiyan re digot. Rast e gotinavî yani min bi xwe cî Şêx Tahîr nas kir. Wî tim dixwast Kurd perwerde bibin û me destpêkê da jî got ew ka me ev e yani paradoksa me ev e lê em mecbûrin perwerde bibin, mecbûrin xwe dizanîn bibin. Nezanîn xizaniyê çik. Erê. Kek Osman bername me hema wayem hatin dawiya bernameyê Em zû hatine dawiyê em devam dikin. Em devam dikin erê. Îro em li ser bigîştî asîmîlasyon çi bû babetên asîmîlasyonê li cîhanê babetên asîmîlasyonê çi bûn bi çi awayî asîmîlasyon û dema Osmaniya demografiya Osmaniya Kurd çawa dijiyan milletê din çawa dijiyan em li ser vana sekînîn. Kek Osman di bernama pêş de em ê li ser çi bisekinin tu dixwazî bêje yan ez bêjim tu bêje dixwazî Tu bêje klîp em ê ji İttihatê Terakî dest pê bikim warim belê erê ji piştî şerê duyem yê cîhanê ji İttihatê Terakî derketina hinek nivîskarên nîjadperest an êm Türk îdeolojiya wan çawa tesîr li dema Cumhuriyetê kiriye û destpêka asîmîlasyonekirina Kurdan û her wiha wek te got Anayasa Kurdan a Türka ku bi navê Şerq Îslahat Planî tê naskirin em ê behsa wan tişta bikin. Ne wisa? tamamen. Erê. Baş e tişkî din dibêjî heye? Na ji temaşevanan ra gelek spas dikim. Ji we ra serkeftin dixwazim şev baş bibêjim. İnşallah programa duyemîn da em cardin bahev be. Erê ez jî war texmîn dikim bi rastî jî programa siyemîn çaremîn wê gelek kesa eleqedar dike pir wê balkêş bin her êdiya jî Şerq Îslahat Planî jî. Baş e em hatin dawiya bernameya xwe heya heftiya pêşiya me bimînin di xêr û xweşiyê de êbar baş.